فرماندارم صافي سالبگرا شهید بیریوان شهید سلاوان هر دو شهیدن من دست پێکی ئاواکردنا یەپەژێ bi vê wesileyê tevayê şehîdên me qehreman bi minnetdarî û birêzdarî em bejna xwe li ber wan ditewînin û em vê sozê dubare dikin ku em xwedî soza wan bibin û xwedî li doza wan derbikevin. Bi rihekî berpirsiyartî û welatparêziyê bilind heval silava ku di destpêka avakirina yêpêjê di konferansên destpêkê de ku cihê xwe girt û hûn ji wê demî de êrişê ku li hember gelê me ku li pêş ketibûn van grupên çete ku di hîn konferans dewam dikir li ser herêma me ya Efrînê ku du dûmiyan heval silava di hîn konferans de bi berpirsiyartekî bilind yê ku destpêkê hat ku silah xwestin çêk xwestin ku wek hêzên yêpêjê wek hêzên jin çawa ku kerek em gerek xwedî li gelê xwe derbikevin û xwedî li vê dozê derbikevin tevlî temenên xwe yê ciwan bi coşekî mezin berê xwe da nav cihên tekoşînê her wiha heval bêrîvan ew jî hevalên me yên destpêkê ku beşdarî nav refên yêpêjê bû tevlî ku hevalekê sewîcî bû xwedî zarok bû bê ku viya bike asteng demê ku êrişê li hember gelê me dîtin û çawa ku ev çetên hov di serî de di şexsê jina Kurd de û di şexsê jinê de ku ji bo jiyanê qetil bikin tune bikin bê ku tereddüdê jiyan bike bê ku viya bifikire ne tenê malbata xwe yê biçûk tevayî gelê xwe fikrandin û bi vê re xwe beşdar nav refê tekoşînê û em vê dibêjin ger ku jiyan bibe jiyana rast girêdan ya şehîda ve bi jiyanekî azad û wek hev em bikaribin diyarî ji gelê xwe re bikin û bi vê rengê em xwedî li sozê xwe derbikevin. Ser vê bîngehan di vê tekoşînê di roja îro pîroz de em tevayî hevalan re serkeftin dixwazin. Kesiyeta heval berîvan dixwazim çend nexta hînim ser ziman ji ber bevdira me jiyan kir di kesiyetke emirkî biçûk da hîne berî bi navê dew bavê xwe beelme baxve destpêkê diku bijî serûka û tim nevix bi belê serûka û avat kir jiyana wî her tim bi tekoşîn bû bi her jiyanekî lêgerîn bû li hember kêmaniya li hember destildariya ti cara serî neditawidan bi emirkî biçûk jî her tim jiyana xwe nedikir û ava dikir. Kanım bebim şey sıraba kaçar rast, kare rast düğün asker. Tab sürücüleri büyük, moralik kırın mazın. Demet dağıt mal, ne dikir sebebi xub yıxugine. Taban mıdıge sence. Bugün zühar. Bugün bu hasi tana bebe tezvih şey bikabı. Çünkü sabır. فقبل ناكر ظلمته قبل ناكر كل داره قبل ناكر ظلمته سرجن فتبرع في يبهجيبي اليوم متجمعين من شان ذكرى استشهاد هافال بيريفان وهافال سلافا أول رفيقتين التحقوا باليبجة وأول رفيقتين استشهدوا على خط المرأة بعفرين اللي هلأتين واقعة بإيد العدو التركي والسريكانية. واليوم أنا كامرأة عربية أعطي وعدي للشهداء وخاصة هافال بيريفان وهافال سلافا أنه راح نلتحق على هالطريق ونحرر عفرين والسريكانية التي ضحوا بدمائهم من أجلها وراح نلتحق لآخر قطرة دم بجسدنا ونحرر جميع الشعوب المضطهدة. سالڤەگەرە ژنا ku ya ku cî xwe di şoreşê da girtî di şoreşa Rojava da ya ku bi rihê şoreşê tevgeriya Şehîd Silav û Şehîd Bêrîvan nihanê em rihê wan bipîrtînin şehadeta wan bipîrtin wek vê rojê ku
وەک ژن ڕۆلا کو لیستنە di Rojava da û hîşt ku Rojava heta niha divê xetiya berdewam bike wek jinekî azad wekî jinekî ku ji bûna welatekî ji bûna ku rizgar bike ji bo hemû netawan tekûşînkirin û berdewamkirin. Em dîsa şexsê Şehîd Slava da şexsê Şehîd Bêrîvan da bejna xwe dawînin û sozê xan û dikin.